باش سونگل خانم. بله. كريتا أكيم جي كنجي وقرتيه وشنا خوشي نوي هنا كون نكارت زنداني ده بمينه. Oğlum 6 yıl bitti. Kurem 6 saat zindane nexweşiya ve halk dilinde halk arasında dev adam olarak bilinen bir hasta. Nav xelkê de wek zilamê mezin dew adam tê nazanin. Organî wî nav de têk çûne, dîtina wî têk çûye. Hefta borî çûn filmê mêjî wî jî kişandin. Li gel ku rapora pisîşkî heye dîsa jî di girtîgeha Denizlî de tê girtin. Ev 39 roje ez li ber vê derê rûniştime çalakî dikim ji bo kurê xwe. Xweşxaneyan yên doktoran jî van nexweşiyan piştrast dikin yanî raporên we hene li ber dest? Evet. Belê raporê me hene. Tîmorê di mêjî de heye di wiyalê de. ما پر هول داکو فیلمه بکشاندن توموگرافی هیا پزشکی بخوا لور کشاندنه چهارشنبه در باس بوی وک راپورک جی هات آماده کرن لمیجی ده تیمور تدیدن او نخوشی تدیدن او پیوست او به گرتن لگل وجی هنجی دی گرتیگه هده hastalık milyonda 4 görülen bir milyona 4 kesa ev nexweşî tê dîtin em tenê dixwazin bên derman kirin yani em wî mafî dixwazin lê vê jî asteng dikin. Çima Songül xanım yani sedema wê çi ye ku li pêşiya careseriya kurê te dibine asteng yani rapor li ber destê we hene piştrastkiriye nexweşiya wî giran e divê were emeliyat kirin çima nahêlin yani gerekçeyên wan çi ne hincetên wan çi ne ku nahêlin? Düşman hukukuyla yani hukuka dijminantî bikartînin yani ev sûceke eger nexweşekî wisa giran hebe pêwîst e bê derman kirin ew girtin bixwe sûceke dîsa ew pisîşka edlî ev nexweşî wek derew nîşan da bi rastî dirêj dikin demê dirêj dikin îşkence ye û bi xwestek wî tiştî dikin bi zanebûn dikin. Ali Rıza Yıldırım hakkında şikayetlerimizden me giliyê xwe kir li hembarê wî kesî jî Ali Rıza Yıldırım lê bi xwestek bi zanebûn dikin hiqûqa dijminantî dikin mafê jiyanê mafê yasa asteng dikin qanûnî nîne ez jî ji bo vê li vê derê me çalakiyê de me ez dibêjim heta bê derman kirin ez ê vê çalakiyê xwe berdewam bikim li ber girtîgehê li Denizlî ez ê berdewam bikim. Yani divê çalakiyê de tu bi tenê? Evet. Belê ez tenê. Wezîrê Dada Tirkiye Bekîr Bozdağ daxuyanî daye gotiye em ê yasayê biguherin guhertinekê serrastkirinekê di yasayê de bikin ji bo girtiyên nexweş ev yek hêviyekê dide we yan baweriya we pê nayê? Na baweriya me pê nayê li gor kanûna înfazê ya 16 eger pêk bînin bixwaz divê berdin yani pêwîst nake qanûnekî nû yasayekî nû derxin yasaya heyî pêk bînin cî bi cî bikin besa boî jî baweriya min nayê dem dirêj dikin bi armanca ku dem dirêj bikin vî tiştî dibêjin wek propagandayekî ez bixwe ne tenê ez hemû kes jî bawer nakin ez dibêjim demil dest bi les pêwîst e li gor yasayên heyne ev nexweş bên berdan roja pênşema borî tehlîlên xwîneyê kurê min hebû me nikarbû biçin nexweşxanê rê nedan me ji ber nikare li xwe binêre pêwîstî heye kesek lê binêre şorbekî germ bide wî paqij bike lê girtîgeh vî tiştî nikare bike rastî avê nadin wan ava ve xwarinê nadin wan li ser ew tûpê biçûk xwarina xwe çê dikin lê bi şiklî Wezaretê Dadê Bekîr Bozdağ tenê dixwaze wisa dem dirêj bike baweriyan pê nayê
اگر او یاسا بنجی بجی کرن بخوا او نخوش دوی نها نل گرتیگه هیده بو از بخوا استانبول دیجیم کره من آنینه دنیزلی جبو که دور با ببیر راستی یاسا بجی بکرانا تی جنازه جی گرتیگه در ند کتن Songül Hanım çend kes drawşa kurete de hene lwê zindana Denizlî weke nimûne gelek nexweş hene ku pêwîst e derkevin? Hene gelek hene ez wek hejmar nizanim lê hene hapishane yönetimiyle eğer reveberiya girtîgehê nikaribî peywendiyê te hebet nikarî derman bikî hemû malbatên tê vê ez dibihîsim dibêjin nakin mesela yek heye milê wî şikestiye derman nayê derman kirin hem de naşînin doktor ameliyat nayê kirin yani milê wî xistine alçiye lê tiştek nakin dernaxin li gor wê dibêjî çareseriyekî girtîgehê li ber ava cemî dî digirin wek çareseriyekî derman lê derman nadin wan dercê ameliyatê berdin dermana nadin wan dernaxin doktor pisîç nikarin wan binêrin yani wek xeyalekî kesên di girtîgehê de bin biçin nexweşxanê ji bo ku carekê biçin bi mehan caran serlêdan dikin daxwaz dikin heta we ji bo vê rewşê serî li tu saziyên navdewletî jî daye derveyî saziyên li Tirkiyê na serlêdanek min nîne ez li bendî me divê nelbiribûna li her derê bêdengiyek heye çi qas dirêj bike ez nizanim divê bi les ameliyata wê bêkirin yani ez nikarim êdî tiştekî cenazeyek di ji girtîgehê derkeve rastî nikarim wek min û malbatên din jî pir giran reşekî giran heta kengî li wir bî Songül Hanım yani biryara te ev çalakî wê heta kengî tê bidomînî li pêşiya wê zindanê bî Şu anda Pamukkale Üniversite Hastanesi'nde ez naha divê li zanîgeha Pamukkale li wê derê ameliyat bibe heta ameliyat nebe jî ez vir naçim ez ê li wê derê bim çalakiyan wê berdewam be gelekî spas Songül İlker dayîka girtiyê nexweşî Ekîm Polat ku ev zêdetirîsî û neh rojaya bixwe jî li pêşiya girtîgeha Denizliyê di girêvê de ye daxwaza dermankirina kurê xwe dike ku mafekî serekî yê mirova ye zor spas ku tu mêvana me bûyî